Peki hocam bu anlattığınız Başa mamosta ev khas vakt de navberi de çu u İroli Türkiye hema beje herkes hebuna Kurdan kabul dike. Hat fam kirin ku tişten ku henge digotin ne rast bun derevne puçu vala bun. kabul ediyor. O zaman söylenenler Juan mamosteyn üniversiteye yen ku İru رخنه لخوا بگرن جغالتی خوایا بری وگرن هنه گلو یعنی هون قد پرگیوان تن ایرو هلوستوان چه تو دکاری تشتکی بیجی karşılaşıyor musunuz? Örneğin onlardan hiç karşılaştığınız oluyor mu? Nedir tutumları bugün? O konuda bir şey söyleyin. Ez pergiwan nehatime. Ez rastî yên ku giliya min kirin hatin mahkeme ifadedan nehatime. Wan hin gutarên wiha dinivîsandin Mîna Orhan Türkdoğan divê meseleyê de helwesta dewletê inkar e. Yani inkara Kurdan, inkara zimanê Kurdî ev siyaseta resmî ya devletê ye. Devletê ev siyaset domand. Helbet roja îro êdî nemimkin bû ku ev siyaset bête domandin. Tekoşîneka gerîlayî çêbû. Di pêvajoya vê tekoşînê de êdî devletê nikarî vê siyasetê bidomîne. Îjar niha jî hebûna Kurdan qebûl dike lê nav lê nake, navê pirsgirêkê lê nake yan jî xelet dixwaze manipüle bike yani. Navê şaş lê dike, pirsê bi navê rast bi nav nake. Ez bawer nakim ku ew kes rexnê li xwe bigirin. Ne dewlet ne jî kesên îxbarî kirin. Ew dîsa her bi awayekî ji awayan ideolojiya resmî ya devletê diparêzin. Şu veya bu oranda yine savunuyorlar. Başa pişti doze yani mahkeme çıkar cezalı tahat birin. Ne kadar? Belê propagandaya komünizmê, propagandaya Kurdîtiyê li ser hev 13 sal û 7 roj sala 1972. Hengê wiha çêbû. Hevalekî dihî erohî hebû. Navê wî Halil Çiftçi. Ev Halil Çiftçi jî tevî biraziyên xwe dihat mehkeme kirin. Pîremêrekî gelek mehterem bû. Hengê 76 salî bû. Ji ber çi dihat mehkeme kirin? Ji maddeya 169 yani ji danîna çetê. Halil Çiftçi û biraziyên wî jî dihê anîne. İddiayên li ser wî alîkariya Partiya Demokratiya Kurdistanê dike, ji xelkê pereya dide hev û ji Partiya Demokratiya Kurdistanê re dişîne. Çizanim pêwîstiyên wek şeker, gaz, xwê, sol û gore ji Partiya Demokratiya Kurdistanê re dişîne. İddiayên wiha li ser Halil Çiftçi hebûn. Demokrat Parti'ne gönderiyor. Böyle iddialar vardı Halil Çiftçi hakkında. İlk önce ikimizin komutaniya sıkı yönetimi beri herkesi cezayı min û yê Halil Çiftçi kabul kir. Komutaniya sıkı yönetimi ez dibêjim qey Nîsana 1973 bû.
ام جز کویونتیمی شاندن بو حبسخانه دیاربکری جبر کو جزای ما هاتبو تصدیق کرد. حبسخانه سیویل. حبسخانه سیویل اره حبسخانه دیاربکری یا لناو بدنه یا لإچ قلعه. تاوی هالیل چیفچی. هالیل چیفچی مروکی بالکش بو. به ترکی دزانی بو لی به کردی ده پیوو. به ترکی نت پیوی. ل حبسخانه دیاربکری یا لناو بدنه تشتکی وها چه بو زاروکن هبون جبر دزیه فلان هاتبون گرتن خورتن کرد yani جبر دزیه سوجن adli تشتین وها bu numune hevalên farqînî li cî yên ji sûcên adlî birîndarkirin û ji kuştinê girtî û cezaxwarî hebûn van Xelîl Çiftçî pir biçûk didît. Ji ber çi? Digotin qaş û bûye siyasî Tirkî jî nizane. Henekên xwe pê dikirin yani. Halil Çiftçî hêjayê wasfê siyasîbûnê nedidîtin. Tirkî jî nizane lo çitov siyasî ye. Hem jî pîremêr ma siyasî wiha ye. Gelek biçûk didîtin. Min hingê li wir Behçet Can Türk nas kir. Behçet Can Türk gelek qedr û qîmet dida Halil Çiftçî. Ew jî ji ber mesela kuştinekê wiha malbat wek malbat hatibûn girtin pir qelebalix bûn. Nêzîkî 15 kes hebûn. Ez dibêjim qey Behçet Can Türk biçûkê hemûyan bû. Sala 1973 bû. Erê heftî sê bû. Ez û Halil Çiftçî bi hev re derdiketin hewalandirmê. Hingê gava Behçet Can Türkê Halil Çiftçî didît qedr û qîmeteke mezin nîşan dida. Ne dizanî wî li ku bide rûniştin. Ew xurtên ku min got ji ber diziyê hatibûn girtin ji ber vê qedr û qîmetê ecêbgirtî diman. Yani digotin çima kek Behçet ev qas qedrê vî merivî digire. Halil Çiftçî mirovekî pir muhterem bû. Başekek İsmail Cardin ez û Halil Çiftçî bi hev re ji Diyarbekirê şandin Adanê. Payîza 1973 bû. Heta tedî ew roja ku li Şîliyê li dijî alenda darbe çêbû dê aha wê rojê em ji Diyarbekirê şandin Adanê. Yek jê jî Halil Çiftçî dizanî bû bijî. Ji min re digot xwe em dondurmê bixwin, xwe em çayê vexwin, em xwarinê bixwin. Min jî digot bîna xwe fireh kelo. Gava em çûne hebisxane em ê bixwin. Digot lo xwe em naçin mêvanê em diçin hebisxanê. Dibe ku xwarinê jî nedin me. İlleh digot em xwarinekê bixwin, dondurmê bixwin, çayê vexwin. Dirê de li Rihayê bînvedanek hat dan. Em li Rihayê daketin. Halil Çiftçî pir ısrar kir. Zarokan em dîtin. Te dît em kelepçekirîne. Ez û Halil Çiftçî bi hevdû ve kelepçekirîne. Zarok dibêjin ev bav û lawin vana çi kiriye sûcêwan çi ye gelo hem wiha dibêjin hem jî dikenin zarokên heft heşt salî Halil Çiftçî ji wan re wiha gotibû me mirîşk dizîne em dizên mirîşkanin bi zarokan re bi Kurdî dipeyivî merivekî pir muhterem bû. Ez û Halil Çiftçî li hapsxaneya Adanê bi hev reman payîza 1973 bû sala 1974 efû derket yani em heşt neh mehan lêman.
kerem bike mamosta hin xwendekarên ku te berî qalewan kiribû hatin bîrata qey. Sümer, Kadir Mangal, Erê Tuncer Sümer, Kadir Manga, Kaleli, Demir Pekol, Nazif Kaleli, Mustafa Aslan, Ahmet Aras, Cavit Göktürk, Ali Kotan, Saliha Kotan, Ömer Polat, Ömer Polat nivîskar e. Ev Omer'e bir de Bu şeyi yazan. nivîskarê Saragolê. Saragöl. Erê hevalekî asîstan jî hebû. Naci Gürşin sala 1971 ew jî bi min rahatibû gir. Bu adlarını Ev kesin ku söyledikleriniz o zaman te navên wan gotin hingê li Üniversiteya Atatürkê xwendekar bûn. Belê Nasa? xwendekar bûn, diwan salan de mezûn bûn. Baş e mamosta em dîsa vegerin ser hepsxaneya Sükunetê ya Diyarbekirê. Ez dixwazim ser wir çend pirsan bikim. Beşek ji vanan dikarin bibin babetê polemîkan jî. Şimdi siz oradayken bir Gava tu li wir vardı bûyî ya komûnek da hebû bir wek komün vardı, komûna Ocak Ocakê komünü tê olarak nasîn. bilinen. Tu ji di nav vê Siz de o komûnê de komünün bûyî. içindeydiniz. evet. O Ev komün ji kêpêk hatibû. kimlerden oluşuyordu? Çi tiştî ew yan jî hûn Onları anîbûn ya da bahev. sizleri Xusiyetên bir araya hevpişk, getiren neydi, ortak xusiyetên özellikleri, karakteristik çi bûn? karakteristik özellikleri neydi ve orada diyelim ki o dönem Wî çaxî hinek Kurdên din jî li wê hepsxaneyê hebûn. Bi qasî ku ez zanim grupkaniyek di navbera kesên ji vê komûnê û yên li dervey wê hebû. Çi bûn ev? Ev hevalên dedekoyî bûn. Bu arada onlarla ilişkiniz başta nasıl başladı? Yek jî têkilîn te bi wan re çawa dest pê kirin? Ocaklarına mensup arkadaşlar. Heval hemî dedekoyî bûn. Danerên dedekoyê, endamên wê di pêvajiya jiyana hepsxaneyê de ji hevcidabûnek çêbû. Komûna Ocakê û ji bilî wê komûnê komûneke din hebû. Di nav komûna Ocakê de hevalên wek İbrahim Güçlü, Mümtaz Kotan, Yılmaz Balkaş, Battal Betê, Mahmud Kılınç hebûn. Tedî ew parêznameya 167 rûpelî hebû, ew ya wan bû. Bu arkadaşlar tarafından Sawcî digot Kurd tune ne, zimanê Kurdî tune ye. Kürtlerin olmadığını, Kürtlerin olmadığını, Em jî ev parêznameya sayfalık savunmadan 167 rûpelî jî Kürtlerin varlığı aha li ser hebûna Kurdan û hebûna zimanê Kurdî disekinî. bu arkadaşlar Ev heval li ser vê yekê radwestiyan Evet. yumnî budak jî hebû. Min navê gotibûma. Tecbîr kiribû. Van hevalan pêwîstiya parêznameyekê didan pêş. Digotin li dijî vê helwêsta Sawcî muhakkak illeh divê em jî bi parêznameyekê derbikevin. Piştî vê parêznamê hevalên ku di komûna din de bûn wan jî parêznameyek pêşkêş kirin. savunma yaptılar. Bu numune İhsan Aksoy İhsan divê Aksoy. komûnê de bû. Sabri Çepek, Ferit Uzun hebû. Ferit Uzun hat kuştin 1977 van sala. Hawaha di komün çêbûn. Ji van Komuna Ocakê paşê yani piştî 1974 dest bi pêvajoya weşanxaneya Komalê û kovara rizgariyê kir. Hevalên komuna din jî li dor özgürlük yoliyê cih girtin. Hingê di navbera wan de cidahiya esasî çi bû? İşte bu Ev hevalên komuna pêşiyê yani hevalên komuna Ocakê li ser pêwîstiya parêznameyê Misir bûn. Ez jî di nav wan de bûm. Wekî din kek Hüseyin yani Hüseyin Musa Sanıç vefat etti. tu dizanî vefat kir. Ew jî divê komûnê de bû. Fakir Hüseyin. Fexr Hüseyin.
ئەرێ فەقی حسین li dijî vê helwesta sawcî pêwîst e em jî parêznameya xwe bidin. Heva lêdin ev yek parêznameyek wiha fireh pir pêwîst e nedidît. Lê gava Komûna Ocakê parêznameyek 167 rûpelî da, wan jî parêznameyeke wiha pêşkêş kir. Siz Ocak Komünü'ndeydiniz. Tu di nav Komuna Ocakê de bûyî. Zêdetir tu nêzîkî wan bûyî. Erê, Bir de di nav Komûna Ocakê de karekî perwerdeyî jî hebû. Bir tür eğitim Li çalışması. wir bawakî xebateke perwerdeyî dahat kirin, newsan? Perwerdeyeke serûbertir. Belê hevalên xort dihatin, bû nimûne ji mûşê mamoste û xwendekar girtî bûn anî bûn. Ew jî tevî Komûna Ocakê bûn. Ji tatwanê xwendekarên xwendegeha navincî girtî bûn anî bûn. Zivistana sala heftê û duê bû. Xwendekarên xwendegeha navincî. Erê, Xwedê giravî rêz li ala Tirkî negirtine ji ber wê anî bûn. Ew jî wextekî kin ketibûn nav Komûna Ocakê perwerde hebû, perwerdeyeke ciddî. eğitim vardı. We di karê perwerdeyê de çi dikir? Wiha metnên klasîk dihatin xwendin. Bû nimûne Marksîzm û pirsgirêka netewî, mafê çarenivîsa netewêyan. Metnên klasîk yên bi vî cûrî dihatin xwendin û minaqeşe kirin. Bu bilim yöntemi. Gelo xebatek li ser metoda zanistî jî çêbû? Tedî li ser babeta metodê zanistî te Belê, bilim yöntemi konusunda ew piştî 1975 ye, piştî 1974-75 piştî derketinê. Tahliyeden sonra. Peki o dönemde heke ez pirsek wiha bikim gelo tesîra wan li ser te yan jî tesîra te li ser wan çêbû? Ew grup û yên derveyê wan. Em bêjin xortên şorşgêrên ku hûn bi hev re di hepsxaneyê de bûn, Tabii tesîrek dualî li ser hev. Bêguman çêbûye. Bû nimûne min ciddiyeteke mezin dida parêznameya xwe. Ez di şiûra pêwîstiya wê de bûm. Pêwîstiya parêznameyê. Dibe ku vê tesîr li helwesta hevalan kiribe. Yani wekî divê em jî parêznama xwe pêşkêş bikin. Baş e gelo di hin babetan de tesîra wan jî li ser te çêbû? Helbet. Erê wiha ye. Her kes tesîrê li hev dike. Dibin tesîrê de dimîne. Wiha danûstandineke dualî dikare hebe. Em dikarin bêjin ku te li wir Kurd baştir nas kirin. Erê, em dikarin bêjin. Ji ber çi bigire ji hemû beşên civata Kurdî meriv hebûn. Bû nimûne şêx hebûn, axayên Xwedî Erd hebûn, Xwedî Erd yên ji Batmanê, xwendekar hebûn, karker hebûn. vardı, işçiler vardı. Kadınlar yoktu. Jin tune bûn. Devrimde o kültür Yani bi qasî ku ez dizanim di nav danerên Dedekoyê de jî, endamên wê de jî jin tune bûn. Bû nimûne girtiyek jin tune bû. Heval hema bêje hemî zilam bûn. etkileşim elbette Tesîr li hevkirin bêguman dibe. toplumun çeşitli Ji beşên cida yên civata Kurdî meriv hene. Tu bi wan re dipeyivî, minaqeşe dikî, wan nas dikî. Em demeke dirêj yanî 2 sal filan bi hev reman. Dibe ku zêdetir be. Qawuşekê de. Te behsa karê perwerdeyê kir. Nêzîkî çend kesan beşdar dibûn? Hemî Komûna Ocakê beşdar dibûn. Teqrîben çend kes? 13 kişi falan kaldı. 13 kes filan beşdar dibûn û pir bi disîplîn bûn. Nasıl günde diye Çawa dibû? Yani her roj, her hefte Êvaran yani cezaevi di hepsxanê de ew şert hebûn Vardı. hebûn. 70 û eyar dikir. bir Em bêjin dawiya 1971 û hemû sala 1972 berdewam kir. Îcar di adara 73 de operasyon çêbû. Eger pir bi kurtî bê gotin we çawa dikir? Em bêjin êvarê di saetekê de hûn dihatin bahev we dest pê dikir. Yani çawa dibû?
yemek yediğimiz masalarda لخوارن خانه لجهه خارنه ماسه هنه لدوروان ماسه خارنه 13-15 کس دجوون ایجار یک کتاب دخوینه بو نمونه پاراگرافه که دخوینه یانجی روپله که دخوینه پشتی وی روپلی یک تشتین خواندی ود بیجه شروع ودکه yorumluyor. Tartışılıyor. Te münaqşe kirin. اره مناقشه دکه Bu yani Ev her roj yan her hafta dibe çawa dibe. پر جاران چه دبو نه هر روز لگلک جاران پرورده پر به دیسیپلین بو Demezsem de öyle Evet, çok sık evet. oluyordu eğitim. Çok disiplinliydi. Haftada Bi kemani hafte çend caran. Çok disiplinliydi. لکومونا اوجا که پرورده پر به دیسیپلین بو کومونا دن نه به دیسیپلین بو وها Şöyle وانجی جارنا کار پرورده ای دکر لی او بو نمونه دکنین بنیش دجوتن دبر کار پرورده را تشتومش دخوارن öteberi yiyorlar. دپیوین صحبت دکرن لکومونا اوجا که نوها بو پرورده یکا به دیسیپلین تر بو و تشتومشتا جی ناخوی چگارا ناکشینی نابک و تو بنیشت بجوی Sakız çiğnemek yok. evet. Başa mamosta tu pişti afuya 1974 hati berdan. Salı verildi. Ji edeni Değil mi? Evet. اره Adana'dan mı? از ج ادنی هاتم بردان خلیل چیفچی جی هر هنگی ج ادنی هات بردان 74. beri nehat ji got yen komuna ocak pişti 1974 komal vekirin. Komal ve Wekî grupeke siyasî jî bi navê rizgarî şekil girtin. Têkiliyên te bi wan re berdewam kirin. nasıldı? Têkiliyên we çawa bûn? Çi cûr têkilî bûn? İşte cezaevindeki ilişkiler. تیکلیین لحبسخانه لدروجی بردوام کرن وشانخانه کومالی و بو بو نمونه کتابا بشکچی دعواسی از دبیجم قایج کتابین وشاندی ین پیشی این وشانخانه کومالی بو بشکچی دعواسی yani belgeyen mahkeme iddianame savcı parezname biryara mahkeme yab eger filan Dosya dozê. ev hatin weşandin piştî wê dosyayek li ser Dedekuyê hat weşandin belê dosya dozê hat weşandin kitêba bilîm yöntemî hat weşandin piştî wê ji rêzepirtûkên bilîm yöntemî Türkiye'deki uygulama ji aliyê weşanxaneya Komalê ve kitêba Türk tarih tezi Güneş dil teorisi ve Kürt sorunu hat weşandin piştî hingê jî kovara rizgariyê hat weşandin İşte Rızgari dergisi. Lê têkiliyên we ne têkiliyên rêxistinî bûn. Evet. Evet, örgütsel bir ne rêxistinî bûn yayın evi. ne têkiliyeke rêxistinî Komal bunu yayın. tu tiştekî dinivîsînî komal jî diweşîne O da aslında Hingê di esasê xwe de çi pirtûkên te bin çiyên komalê bûn tiştekî dilêrane bû. Ji ber ku di wê demê de weşandina pirtûkên wiha ne hêsan bû, bi rîsk bû. helbet ji xwe yekser di derheqê van pirtûkan de lêpirsînê dest pê kir dan hev lêpirsîn bu numune Kürtlerin mecburi iskanı, Türk tarih tezi, Güneş dil teorisi ve Kürt sorunu ev pirtûk hatin weşandin lê hatin danhev دوز هاتن vekirin دوزا wan piştî 1975 jî dewam kir 1975 76 divan salan Ji bo weşanxaneyê jî rîsk hebû newsa? Tabii riskli çünkü bir kere helbet risk hebû çünkü berî her tiştî peydakirina çapxaneyekê zor e li ser çapxaneya zordarî heye dibêjin filan pirtûkan çap nekin ji ber ku pirtûk bi biryareke resmî hatiye danhev û doza mehkemê li ser e belavkirin zor e ya din jî ziyaneke maddî ya weşanxanê çêdibe ji ber ku weşandina pirtûkan gelek buha ye eger tu bikarî bîwan belav bikî bi qasî ku lazim e pere li weşanxaneyê vegerin hingê tu dikarî pirtûkên din biweşînî pirtûka duyem, siyem, pêncem filan lê di vî warî de tengaviyeke mezin hebû Baş e tu piştî van dozên mehkemê carekî din. Cara pêşî 1979 hatî girtin. Di wê navê re yanî. van dozên mehkemê salên 1977 û 78 jî dewam kirin
سالا 1979 یک دوزان بداوی هاتبو دوزا لسر پرتوکا کürtlerin mecburi iskanı Hengi Yılmaz abukat ve duze bu Ali Yılmaz Balkaş led dema xwede müracaati temyizi nekir bu ji aliye mahkemeya İstanbul'e ve li ser min biryara mahkumiyeti hatiyedan hengi ez negirtî bûm helbet lê divê meriv di hundirê hefteyekê de müracaati temyîzê bike roja hefteyê min ev yek zanî ez bixwe çûm mahkemeya bilind min müracaat kir hatta wê rojê bûyereka wiha çêbû gava min temyîznameya xwe bir mahkemeya bilind wazîfedarekî got divê yan serokê wê daîrê yan jî hakimek ji wê daîrê vê daxwaznameyê bişîne û ez şandim ba hakimek ez çûm oda wî hakimî min got biryareke mahkumiyetê heye ez dixwazim temyîz bikim got xêr e çi ye min got ez nivîskarekim lêkolîn û lêgerînan dikim hakimî got hê jî li ser fikrê zordarî heye ji vî welatî çi derdikeve gazindeyên wiha jî kirin ji rêveberiyê gazindan dike erê got divê tiştên wiha nebin di dinyayeke hevdem de di demokrasiyeke hevdem de divê li ser fikrê zordarî nemîne kerem bike rûne filan û hinekî îltifat jî kir min jî daxwaznameya xwe danî ber wî pirsî kitêba te kîjan bû navê wê çi ye min jî got Kürtlerin mecburî iskanı hengî got aha ev tiştekî din rewş bi carekê hat guhertin erê helwesta wî ji binî hat guhertin helbet wî daxwaznameya min şand cihna ez jî ji xwe zêde li odê nemam O zaman odada çok fazla kalmadı. Peki hocam. Başa mamoste te got avukat hat bîra min di dema 12 adarê avukatê te kî bû yan jî avukatên we kî bûn Şerafettin Kaya avukatê me bû niha li Almanyayê ye avukatekî pir hêja bû kek Şerafettin avukatekî zana xwedî tecrübe û fidakar bû berî niha min gotibû dê محکمه گهداریا ین کو ج ارزرومê hatin kiribû wê rojê wek abuqat gek Şerafettin hebû Weysî Zeydanlıoğlu hebû Ruşen Aslan hebû hevalekî bi navê Kemal Önen hebû vefat kir hevalekî Diyarbekirî bû abuqatên me hebûn û ew jî gelek fidakar bûn tevî me gelek tê dikoşîn Gülfer hebû Gülfer Güçlü Hanıma İbrahim Peki Gülfer vardı Gülfer. Gülfer Gülfer Güçlü. Gülfer Güçlü. Evet. Peki gava cuntayê de 12 îlonê de destanî ser hukm tulukû bûyî mamoste ez hingê hepizxaneyê de bûm hepizxaneya Toptaşê bibûre ji Toptaşê bû Sakaryayê hatibûm sirgûn kirin tu li Sakaryayê bûyî yanî li Sakaryayê bûm di tebaxa 1980 de li hepizxaneya Toptaşê operasyon çêbûn di dawiya operasyona de hin heval sirgûn kirin ji ber bûyerên ku qewmên gotin ev serkêşiyê dikin û 10-12 heval sirgûn kirin piştî hefteyekê jî ez bi tena serê xwe sirgûn kirim hingê minaqeşeyek wiha çêbûbû hepizxaneyê de operasyon çê dibin dê yekîneyeke eskerî tê operasyona dike Bir birlik geliyor, askeri bir birlik. Operasyon yapıyorlar. operasyona kutulbêjî çi ye çi dikin li qawîşan
digerin fotoğraf hebun, fotoğrafın hevalên şorjgir, Asıl Dalakandı yani. yan jî belavûk bi dîwaran ve zelekandîne. Her kesî belavûka xwe dalekandiye, fotoğrafê hevalê xwe yê şorjgir dalekandiye. Gaval qawîşa digerin, wan dadixin, dest datênin ser kitêban. Li wir hingî kitêbeke beşikçî jî hatiye dîtin, broşûr hatiye dîtin. Bulunmuş, broşür bulunmuş. Sizin kitabınız mı? Kitebata. Erê ya min li ser vê yekê komutan gazî min kiriye. Albayek bû komutan. Yek û operasyonê îdare dike. Albayê yekîneya eskerî. 25 rojberî 12 îlûnê tebaxa sala 1980 hapishxaneya Toptaşiye li İstanbulê. Ağustos'unda Toptaşı cezaevi İstanbul. Albay li oda müdürê hapishxanê bû. Berê min jî dan wir. Ez çûm wir. Ji min re got tu dibêjî Kurd. Ma Kurd hene. Zimanek bi navê zimanê Kurdî heye. Ew tunene tu vana ji ku li heftînî muaftên nivîsandin, muaftên gotin. Axaftineke bi vî awayî kir. Li dûr wî jî zabit hene, gelekin, 10-12 zabût hene. Hemî li ser piyanin ew tenê rûniştiye. Ez jî beramber wî rawestiya me. Îcar dipeyve, dibêje Kurd tunene, zimanê Kurdî tuneye. Bu numune wiha dibêje. Ez li Wanê wezîfedar bûm, yan jî çizanim li Diyarbekirê wezîfedar bûm, li Sêrtê wezîfedar bûm. Min qet tiştên wiha nedîtin. Xelkê wê derê pir girêdayî wetanî ye, girêdayî ala Tirkan e, ji Tirkan Tirktirin filan tiştên wisa digotin. Ew peyivî, piştî peyvîna wî min jî pirsek wiha jê kir. Min got baş e, gava Tirk sala 1971 em bêjin sed sala 11 hatin Anadoliyê. Kî li dûra Gola Wanê hebûn? Kî li Zagrusa dijiya? Ma ev dervala bûn? Tirk li van dere rastî kê hatin? Min pirseke wiha ji albay kir. Yan jî min xwest ez pirseke wiha bikim. Albay çok sinirlendi. Çok sinirlendi. Albay pir qeherî, rabû serxwe gopalek di destî de bû got ez pirsan dikim. Tu nikarî pirsan ji min bikî. Em ê vana bipeyvin. Helbet em ê vana bipeyvin. Filan. Bi van gotinên xwe re ji odê derket û wê şevê ji min re gotin tu teyî sürgûn kirin. Yani ez tenê. Hefteyek piştî operasyonê şevekê biryara sirgûnkirina min derket. Askerekî ji min re got. İşte yolda bir asker bana dedi ki Ji askerên ku tu dibirî sürgûnê. Erê, wî askerî ji min re got. Min berî hefteyekê hevalên te birin. 10-12 heval bûn. Pir işkence li wan kirin. Yek bi yek işkence li wan kirin. Wekî ku ji min re bibêje xwe ji bo işkenceyê amade bike. Lê bi dilekî pir pak agahdariyê dide min. Min tiştek jê re negot. Min ji xwe re got li min işkence nakin. Çünkü ez çi bêjim, ez ev zilamê qerase. Yani yan jî ez ne çavsor mafsorim. Xwedê giravî işkence li çavsoran Te ji xwe re dikot. Erê, ez ne çavsorim. Nivîskarekî normalim filan. Lê li ber derî gelek işkence li min kirin. 5 Eylül'e bağlayan geceydi benim. Li Sakaryayê. Li Sakaryayê erê, li hapsxaneya Sakaryayê şeva 4 Îlûnê li ser 5 Îlûnê bû û işkenceyeke bêeman li min kirin. Tiştekî din jî çêbû. Tedî heftiyekê berê min heval şandibûn, berî min heval şandibûn temsîlkarên grupên siyasî, îcar partîzan hebû,
halkın yolu hebu, dev yol hebu, dev sol hebu. جهمی گروپین سیاسی هبون لحبسخانه وان تبابک پره دامن یکی دگوت کک اسماعیل وی پرهی جهوال مربه به یدن جی دگوت کک اسماعیل وی پرهی جی جهوال مربه به همیا پره دامن جبوناکو از جهوال وان ربه به لباتا گلک پره هه یعنی لبا من پره هیا ایجار لبر دریگا و لمن دخستن دبر رجی دگوتن وی زلامی چکریه سوجیوی چیه وی زلامی نویسار نویساندنه اگر نویسار نویسانده بن التلیه نویخن القفدکی دستاخن بلا ایدی نکاربه بنویسیه بلا ایدی تلیه نوی نکاربن قلم بگیرن و هاجی دی گوتن خویای یکو زاروکین ما پیش گرنه اوه تدی بری من 10-12 کس آنی بون من سرکشی وان ده حسبینن ایجا او پرجی لسر من دیتن یکی گوت آها او وهانه کسک بتنه وان اداره دکه نابک و پره لبا هر کسی هبه بتنه لبا یکی هیا یک کس وان اداره دکه آها اداره کری وان جی اوه پره همون لباوینه من گوت میزه اف پره نین من جه هوالان رانینه او جی بری هفتیه که هاتن هند زانن کینه و او دیتنه گوتن ام نزانن تو سرکشی وانی و شوی وان از گلک ایشاندم دسر رجی یمن کتابین من هبون فرهنگ و هر وکیدن باری من گرام بو هوالین من ده اپراسیونین وها ده جمن راحت تر بون سولین خواه لخواه دکرن قیتان گره ددان و آماده بون بچن هر دری کتابین وان فرهنگین وان تننه لیه من تشتین من پر بون و هلبت هلگرتنا وانجی زحمت دبو ایجار او بلا ولا کرن بلنگان چون سر هنکن روپلی هنکا قطاندن یعنی جبوناکو از بقهرم از مخدور بم شبکه پر زحمت بو یعنی دزانه بون کتاب جبونا تهجانه دزانی بون هلبت شبکه پر زحمت بو و مدور جی نخویا بو اسکره نفتشتکر قردیانا دکر قردیان اسکری نخیر هین 12 ایلونی نهات یکو ببوره تو هنا لحبسخانه سویلی از دبیجم قای هفته یک بری 12 ایلونی بو قردیان پر خورد بون لی قردیانک هبو نزیکی 5 سالی یکی نافسره بو پر به غضب لی دخست تو دزانی پر به غضب من کاری از جیره وها بیجم اری ما اف چه غضباته تو جی کو من نازکی تو جی کو دزانی از کیمه کو تو وها بغضب لمن دخی ناف برا منو تدا تشتک تنه یکو تو وصاب غضب لمن دخی اف غضباته جی کوتی گوت وظیفه وهایه قردیان اندن پر جوان بون نو بونه قردیان 22 سالینه هین نو قردیانن هلبت او هین زیده لیدخن بقوتن هین به مرحمت لیدخن یادنجی هلبت هین بقوتن ایجارگا و من وها گوت قردیان نافسره سکنی سست بو یعنی اره سست بو لسر گوتنا من بحثا وظیفه کر لی پاش سست بو گاوا او سست بو یندنجی گوت ام وستیان وها گوتن ام وستیان جلی خستنه پاش گوت ده هادی تشتین خواه بدهف ام تدبن نزانم کودری حجری اف در حبسخانه تیپ ای بو 4 قط لحبسخانه تیپ ای حجره هبون 4 قط لهر قاتکی 10 حجره هبون یک کسی اره یک کسی لی گاوا پرتی پرد بون جه مجبوری 3 به 3 5 به 5 به هفره دخستنه
ایدی شف بو چزانم ساعت 1-2 فلان تاری بو وان جهن بی روناهیا الکتریکی از برم شوا 4 ایلونه لسر 5 ایلونا 1908 بو هنگی من حبسخانه تیپ ا ناس کرن رین تاری درنجه داد کوی هلدکشی دیسا داد کوی دیسا هلدکشی یک جیجی تشتن خواه بده هف و لپاش خواه ننیره تو چقاز بدی هف تیوی ببی یه مایی نیته یه لوما چینا به پمپنه بکی و بیجی تشتین من لورمان ده بیجن آنها بده هف دان هف جی نممکنه جخواه لدستین تخستنه خوین ده هرکه جبر اشکنجه تلین تجکار کتنه وها ام درنجه هل کشیان تشتین من کتن بلا ولا بون حلبت من نکاری بدم هف وان از برم قاطع هری جور قاطع چاره تاریه و آف ده هرکه شرا آوه مشا آوه جکو ده هرکه ji qata çare berbijêr. Ji derence Li wer cihê hewalandırmê hebû, lêgirtî bû. Îcar ji qata çare ber bi cihê hewalandırmê avê berdidin. Aveke bûş. Min paşê fam kir ku ji bûna ku girtî nikaribin bi hevdûre bipeyivin, yên ku di hicreyên de ne nikaribin bi hevdûre bipeyivin, heke peyivin jî dengê hev nebihîzin şirşirake gelek mezin. yani bizanîn wiha kirine Bizanîn helbet. Bi nimûne ceryan jî birîne tu di tariyê de hildikişî em ji ber hin hicreyan derbas bûn şirşira wê avêye diherike çend qerdiyanan ez dibirim deriyê hicreyekê vekirin û ez dehfdam hundir di dehfdana hundir re zaroka got vay kek İsmail tu yî hatî xortên ku berî heftiyekê hatibûn de ha ji wan pênc şeşek xistine wê darê li quncikeke hicrê fendeke vê xistî li hicreyeke pir biçûk em pênc şeş kes 4-5 rûj li wê hicrêman pir biçûk rûnahiya fendekê di rûnahiya fendê de çayê çêdikin hefteyek berî 12 îlûnê ez birim hepsxaneya Sakaryayê ez li wir pêrgîwan hatim dema ku 12 îlûnê hat em birin qawîşan li qawîşê jî em 13, 15, 20 kes filan diman. Gençler varmış, lise öğrencileri falan. Onlar duvarlara yazı yazıyorlar. Yazı deyince ben de o kategoriye sormuş. İkide bir diyor, utanmıyor musun? Koskocaman adamsın. Duvarları kirletmekte. Dedim ya ben kendim yazdım, bu kitap yazdım, ben dergide yazı yazdım falan. Ona da bir türlü inanmadı. Yani sen mi yazdın?